Dem û hemû demê we bê kêf û xweşî bin temaşevan û guhdarên Radyo Dirbêsiyê FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kirî dibêje, Mirov ji nanê tûrika xwe têr nexwe, ji yê hevalê xwe têr naxwe. Wateya vê gotinê çi ye? Niha em ji welatiyê xwe nas bikin, ji xwe em jî li bazara Dirbêsiyê ne. Em binêrin ka gelo wê bizanibin yan jî çi wateyê didin vê gotinê. Merhaba. Ser çava Alûsane hele. Çavê baş î? Sağ elhamdulillah çawa yî? Sağ bê gelek spas. Karin te nas bikin? Ebû Drîs. Ji Dirbêsiyê yî? Li ser sera ser çava. Çi karî dike bavê Drîs? Walla dikar mihella me heye. Karê te çavê baş? Elhamdulillah îdarê yanî new'an ma baş yanî. Carna baş carna ne baş e. Hesbê şixulê yanî. Hesbê zibûna heye. Xwedê bike baş bê dayîn înşeallah. Gotek me pêşiya heye. Dibêje mirov ji nanê tûrika xwe têr nexwe, ji yê hevalê xwe têr naxwe. Mere ji bêrîka mere bê me vale mere ji bêrîka xelkê têr naxwe. Bêrîka mere bi mere têr dixwe bes a xelkê mere têr naxwe. Heke tu ji a xwe têr nexwe, tew tu ji a xelkê. Tew ji a xelkê mere têr naxwe. Saet xweş bê gelek spas. Sane spasiya we dikim ser çava. Merhaba. Hele serçava. Çay baş î? Baş sağ çawan in? Sağ bê gelek spas em kar te nas bikin. Mihemed im helaqim muqabilî me şifa Elî me mehela me. Tu zû dihelaqî? Xwedê nebûyî fitrak şolê mehkê wan vekirî mehel. Şolê te çawa yî baş? Baş elhemdulillah. Yanî hêdî hêdî te nas dikin? Elhemdulillah. Xwedê bike. Mihemed gotinek pêşiya heye. Dibêje mirov ji nanê tûrika xwe têr nexwe, ji yê hevalê xwe têr naxwe. Manayê çi ye? Mana wê yanî êg li mala xwe wan têr naxwe, li mala xêrî xwe jî têr naxwe yanî wek wilo yê. Em te spas dikin saet xweş. Saet xweş têr ser çavê. Sağ birim. Merhaba. Ya hele ser çavê min. Çavê baş î? Walla sax bê. Em kar te nas bikin. Wallahî ez karim tu min nas millet giş min nas ki bavê welat marûf. Çi karî dike bavê welat? Xwedê çi karê min ez dêm dikanê cana bîskê rûdinêm qehwakê vexwim derim malê û ev. Siheta te çavê baş? Xwedê siheta me zana hatim misteşfê ez hebkî wilo gêj dibim. Selamet be. Doktorekî baş hatî vê dema gomê xwe rêyî bide. Selametî be înşellah. Gotinek pêşiya heye bavê welat. Dibêje mirov ji nanê tûrika xwe têr nexwe, ji yê hevalê xwe têr naxwe. Taban vaya marûf e. Tûrika xwe mere têr bixwe ew însanê çikûs ji tûrika xwe têr nexwe a hevala tew têr naxwe. Reya marûf vaya. Mere çikûs lê nû ji ber ji tûrikê xwe ta têr bixwe çavê xwe berayê hevala jî nade û cem hevala jî naxwe. Dest spas dikin saet xweş. Hebîbî raya me ev e nizanim. Sağ ol, sağ ol. Şale ser çava. Wele pêşînerê me li vê derê gera me dawî bû bi gotina ku me hazir kiribû gotinek ji gotinên pêşiya wateya vê gotinê ji xwe dibêje kesê ku li mala xwe têr nexwe li cem xeyrî xwe jî têr naxwe yan jî gotin dibêje Mirov ji nanê tûrika xwe têr nexwe, ji yê hevalê xwe jî têr naxwe. Tê ser wî kesî, ew kesê ku ji malê xwe qêmîş nake bixwe, diçe ku ji malê xeyrî xwe bixwe, dîsa li wê derê jî têr nabe. Belê guhdarê me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Careke din rêz û silav ji we re û em spasiya temaşekirin û guhdarkirina we dikin. Heta xelekek din bibîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.